Qapat ke, qapat ke, em ê hindik bixwînin. Ji abayîne de. Merezno. تقبل الشهادة على الشهادة بغير عقوبة. Yani. Tê qebûlkirinê şadeya li ser şadeyî ema ne uqûbeta. Tiştê ku ceza bin ceza eda şadeya li ser şadeyê qebûl nabe. Yani. Mesela wekî çi Kemalî ê wala min dîtiye ku Elî Welî gotine Ehmed ji filan merivî evqa pere deyn. Te şadeya li ser şadeyê. Şadeya wan her du meriva ez jî şadeyî didim ku wan her du meriva awa gotin. Û eqdî, eqda mesela nîkahê me dîtiye ku filan û filan kes gotine em şahidê nîkaha filan kes bi filan kes re zewiciye. Em şadeyekî awa didin. We fesxîn, fesxa eqdekî mesela. We telaqîn, me dîye ku filan kes û filan kes gotiye li ba me filan kes jina xwe berdaye. We etqîn, filan kes me dîye ku filan û filan gotine ku filan kes ebdê xwe azad kiriye. We wîladetîn, filan pîrekê me dîye ku filan û filan kes gotine filan pîrekê doxum kiriye sebîk yan. We rîdaîn, Me diyek filan jinikê şîr daye kurê filan kes, filan merivî, pêr vî navî ewa van her du meriva wa şadî. We weqfî mescidî û yanê ka em zane erdê camiyê ye, em şahid in kî kirine erdê camî, kirine weqfa camiyê. We zekatîn me filan kes û filan kes gotiye kî filan merivî şadeyî zekata xwe daye. We cîhetîn ammetîn. We ya xwe de zekat dibe, we ya xwe de mesela cihetekî am gotinekî evê erdê me gelira wî hewanê ku cîhadê dikin bi riyê ila ji bo ila kelîma heq. Örnek. Evana tuqbelu şehadetu ale şehadetî û we fî uqûbetil ademiyye alel mezheb. Ser mezhebê Apo Şafiî di cezayê însana de jî şadeya li ser şadeyê qebûl e. Mesela wekî çi? Ke qîsasî. Ya wele me dîye filankes filankes kuştiye û filankes jî me ya me dîye ku filankes û filankes şadeyî dane ku filan merivî filan merivî kuştibû di wê qisasiyetê de ew jî hate kuştin. Û wehed qesrîn û ya xwe di heddê qesrê de filan û filan awa şadeyî dane ku filankes awa heddê qesrê kiriye. Bi xîlafê uqûbetîllahî, uqûbetê Xwedê be, ew ya nêka şadeya li ser şadeyê qewil nabe, ew uqûbetê Xwedê jî ke heddî zina ve şurbî elnaser wekî heddê zinayê, heddê îçkî û xwarinê, ew ya bi şadeya li ser şadê qebûl nabe. Webîn û ji vê derê xerrece ev texrîca vî qewlî bûye, Qewlun fî uqûbetil ademiyî bînaan ala enne illetehu ennel uqûbete la yuwse'u la yuwesse'u bab. Ya tişkî derketiye û fî uqûbetil ademiyî alel mezheb, mezhebê Şafiî ew aye. Li qarşî mezhebê mutleqa we mutleqa tiştekî din e. Ji wê derê çi derketiye ev derketiye. Gotiye kî xerece qewl fî uqûbetil ademiyî bînaen ala enne illete û illetê uqûbeta ademiyî ala enne uqûbete la yuwesse'u babuha. Babê wî nayê genîşlemişkirin. Lê ku piştî ku neyê genîşlemişkirinê, demekî uqûbetê ademî wela şê de yekî min digere xêra xwe dike. Di kê de da zikir kiriye vê meselê, Fil qadai alel ghaibî û di vir de jî kê wel ketbî îla qadî beledîhî liyebne aleyhî. A di vê her du mesela de Îmamê Rafiî. Şadeya li ser şadeyê ku di heqê uqûbetê însana de mexlûqa de jî qebûl dibe û ji wê qewlekî muxerrec heye û cewaba tercîha mezheb kiriye û qewlên muxerrecê jî îbtal kiriye yanî zeîf kiriye di wê derê de raf'î zikr kiriye. Û ehale huna di vê de jî îhale kiriye eleyh li ser vê meselê hukme şehadetî ele şehadetî. Şadeya li ser şadeyî yanî ku yek bibêje em şahid in ku filan me du heb bibêjin em şahid in filan û filan şadeyê dane li ser filankes filankes kuştiye ew jî di ber kuştina wî de hatiye kuştinê we ya heddê qesdê hatiye daninê a li wê ya jî balamişî wê derê vekirine di viranê ka. Ve iqtasara ala teshîhil qebûlî ser teshîha qebûla bi şadeya li ser şadeyê qebûl dibe fî şiqil ewelî di xeyrî uqûbetê de îxtîsar li wê derê kiriye û wel men'a fî sanî di hiqûqê ademiya de di uqûbetê ademiya de qebûl nabe ve tebe'ehu fîl îxtîsarî ji rewdetî û di îxtîsara di rewdetê de jî bûye tabi'ê wê derê. Yanî ku di uqûbetê de, di maliyetê de qebûl dibe, di uqûbetê de qebûl nabe. Û ebere bil mezheb, gotiye mezhebê Şafiî de ew heye, xîlafe te'bîrî fil minhacî fil qedaî bilase. Di xîlafa te'bîra musennifê di minhacê de, di behsa qedayê de gotiye te'bîr daye bil azher. Di vir de şadeya li ser şadeyê de gotiye çi alel mezheb û di qedayê de jî gotiye fîl mezheb gotiye, bîl azher gotiye. Mele. Pekî îca şadeya em bêjin me dîtiye ku filan û filan şadeyê dane evî îşî a ewha ye. Ev ya çawa tehemila wî çawa çêdibe, şeklê wî çawa ye? Ve tehemil û tehemila şadeya li ser şadeyê ev e. Bi en yester'iyehul aslu ame esil tam wî rîayet bike wî tiştî yanî tam bi cî bîne ve yekûle bêje ene şahidun bi keza bi filan îşî re mesela filan kes pere daye filan kes ez şahid im û eşhedûke ala şehadetî ez ji te dikim şahid li ser şadeya ku va ez ewa dibêjim ez şadeya viya didim tîn şahid be li ser ku wa min ewa şadeyî daye. A tehemila şahadetê ev. Eva esil zanî çi ye? Eva esil şadeya ewil e. Eh, eva ewil e. Tamam. Yaxud de tebîr ev. Ew eşhedû ew îşhed bi emrî bibe şahid ala şehadetî li ser şadeya min a ku filan merivî filan erdê xwe bibe kiriye we ya daye filan kes. Ew ew îşhed ala şehadetî ew yesme'uhu yeşhedû înde qadî. We yaxud de Se'd dike ku ewî merivî şadeyî li ba qadî daye kî ku ji qadî re gotiye ez şahid im ku filan kes filan îşî a ava kiriye. Enne li filan ala filanîn keza ji filan kes ser filan kes re pere ya mal ya filan e. Felew di vê durumê de en yeşhede ala şehadetî, kare wê gavê şadeyî bide li ser şadeya filan merivî, şadeyî kare. Ca we în lem yester'îhî, eger tam awa bi cî neyne, nebê bi min awa şad, min awa dîtiye û ez awa şadeyî didim û tu jî bibe şahid li ser şadeya min, ew vî awayî tam ew neke, zebt neke, ew yesme'ehu, Yaxud tam saneke yequlu eşhedü enne li filan ala filanin elfen an semenî mebî'in ew xeyrî. Tamam mı? Felew en yeşhede ala şehadetihi ve in lem yestatihi. Welew ki tam cî neyne. Ew yesme'ehu yaxud jê sah bike ku sah bike ku çi dibêje? Yequl dibêje ki Ez şadeyî dikim ku enne li filan ala filanî ji Ehmed re li ser Mihemed elfen. Ezay kafî serê ye an semenî mebî'î ji ber semenê ereba xwe firotî ew xeyrî yaxud de lê ereba firotanê ke qerdîn wekî ya deyn meyn çêkir. Men. Wê gavê fetecuzu şehadetu ala şehadetî ku ewa bi tebîr kî ewa bibêje wê gavê meriv dikare şadeyî li ser şadeya wî bide. We în lem yeşhed înde qadî welew cem qadî şadeyî nede jî meriv dikare bi vê durumê şadeyî li ser şadeya wî bide ku ewa gotî. We fî hada di mesela ew yesme'ehu yeqûlu ewa wechun bil men'î. Wecekî gotiye na qebûl nabe. Çima? Li îhtîmalî tewessu'î fî, îhtîmala ku belkî tê de ferayîtî bike yanî tişkî bi serê îlawe bike. Fela yekfî sema'u qewlîhî lî filanîn ala filanîn keza. Gotina wî ya ku bibêje ji filan kes re li ser filan kes 1000 kağıt heye, ev ya qebûl nabe. Ya ew eşhedû bî keza, ez ewa şadeyî didim. Ya ew îndî şehadetun bî keza, li cem min şadeyîkî ewa heye. Ewa gotiye qebûl nabe. Çima? Lienne nase qed yetesaelûne fî îtlaqî zalike ala iddetin ve nehwiha. Însan ji hev dipirsin di îtlaqa van kelîma de di ser gelek ciheta tebîrê wan degişik degişik in, ji bo ku degişik in tam debta wan tune ye, hinga gotiye kafî nake sema. Me. Îja em hatin bav û law. Me. Welîbeyyîn el-fer'u înde edaî cîhete-tehemmulî. Bira weled li cem eda şadeya bavê xwe bira çi beyama cîhetê tehemmulê bike. Mesela wekî çi? Fe în îster'ahu el-eslu tam eslê wî tiştî bi cî aniye qebûl kiriye yanî wê dayê ki di qafê wî de ye. Qale wê bêje. Eşhedû enne filane, ez şadeyî dim ku filanker, şehîde şadeyî daye ku enne lî filanîn ala filanîn, keza li filankes ser filankes da ev xwe pere heye. Weya ew eşhedenî ya wî min kiriye şahîd ala şehadetîhî li ser şadeyiya xwe ku a ewha filan merdî li ser filan merdî ev xwe pere heye. We în lem yester'îhî, eger tam kelîmê wî tam doğru hûn nikare bêje, beyyene ennehu şehide indel qadî, eya beyan bike ku cem qadî şadeyî daye, ennehu ew esnedel meşhûde bîhî îlâ sebebîhî, ew tiştê ku pê şadeyî dide, îsnad dike bi bal sebebê ku li ba qadî şadeyî daye ku ewha ev dawê ewa çêbû. Eger ku beyan bike ev jî bi vî awayî şadeya li ser şadeyî qebûl dibe. Feîn beyyene cîhete tehemmulî, beyana cîhetê tehemmulê bike û wewetîqe guvenca wî wewesîqel qadî bi îlmîhî û qadî jî bi wê zanebûna wî guvenmîş bibe, fela be'se fî zalîke, di vî de zirar tune û tu bike kare hukm pê bike. Mesela örnek, Ke en yeqûle eşhedû ala şehadetî filanîn, ez şadeyî dim li ser şadeya filankes bî keza, bi vî awayî ê kusa ka çand wisa tehemul bike, li cem qadî jî kare vê gotina xwe bibêje. Wela yesihu tehemmulu ala şehadetî merdûdî şehadetî. Tehemmul qebûl nabe li ser şadeya ê ku şadeya wî tê qebûl nayê kirin. Mêrik mesela fasiq e, ew ê fasiq ke fasiqîn we reqîqîn we edûwîn dibê kî dibê perê min filan kes û neyarê min e perê min ê. Weya kole şadeyî dide. Weya mêrik fasiq e li mêj nake şadeyî dide. Ev ya nêka çi ye evana qebûl nabe. Nayê qebûlkirin. Wela tehmilun niswetu. Pîrek jî şadeyê tehemil nake. Yanî pîrek nikare bêje min diye filan kes awha awha gotiye şadê ku awha awha gotiye nikare wî ayî tehemil. Ve în kanetil el usûlen. Eger çiqa evan pîreka dê bin jî nikarin wî ayî tehemila şadeyê bikin. Ew ba'duhum nîsa'un. Ya hinkî ji wan pîrek bin, dîsa ewan pîreka nikarin tehemila şadeyê bikin. Ve kane şahadetu fî wîladetin ew rîdaîn ew malîn şadeya û halbûkî şadeya pîreka di vir de qebûl e ama tehemila şadetiya wan ne qebûl e. Wisa ye. Lienne şehadetel fer'î şadeya fer'ê tesbitu tusbitu şehadetel aslî la ma şehîde bîhil aslu. Şadeya eslî Şadeya şehadeta fer'î tusbitu şehadetel aslî şadeya eslî dide sabitkirinê la ma şehîde bîhil aslu. Tiştê ku pê eslê şadeyî de ye wî nade îsbatkirin. Yanî kare bêje ew ha gotiye ama bi wî gotina wî ez bibêje efendim bavê min goya kalê min min diye ku ew ha ew ha gotiye ama kare ew ha şadeyî bide ama bi viya tişkî sabit nabe. Fey matel eslu, bav miriye, ew xav e ya hunda bûye, ew merîd e ya nexweş ketiye. Welem yemna, lem yemna zalike şehadetul fer'î. Ev ya şadeya fer'ê re nabe engel. Yanî bav miriye, hunda bûye, nexweş ketiye, şadeya fer'ê re nabe. Çima? Lienne mehella kemayê seyetî bi şertihî, çawa ku ê ana mehellê şadetiya fer'ê ku ê were bi şertê wî, ew ê ana were û we zekere hona di vir de zikir kiriye, di şadeya Fer'ê zikir kiriye tewtiyeten lîma ba'dehu bes û temîda daha ji para ku ê ana were ku ew jî ev e. We în hedese rîddetun Eger mêrkê ku tehemila şadeyê dike ew ji dîn derket. Ew fisiqe weya ew edawetun ya edawetkî peyde bû ev ya mene'et şehadetel fer'î ha. Ve în hedese riddetun ew fisqun yanî hedese fisqun. Erê. Ve în hedese riddetun ew fisqun ew edawet. Her sê jî. Mene'et şehadetel fer'î şadeya fer'î dibe şadeya fer'ê re dibe engel. Tamam. Çimkî ji şadeyê derket mêrika. Me. We cinûnuhu eyil aslî kemewtî wekî mirina wî ye ala sahîh. Me. Me got feîn matel aslu ew gabe ew marîde lem yemne'e. Me. Ne were? Bele bele. We cinûnuhu kemewtî ala sahîh we sanî sahîhe qarşî. Ke fisqî. Gotiye mewta wî wekî fisqa wî ye. Yanî ku mewta wî me got ku bimire weled kare şadeyî li ser şadeya bavê xwe bide. Ama ku weka fisqa wî be feyemne'u şadetel fer'î. Şadeya fer'ê red be engel. Welew tehemmele fer'un fasiqun ew ebdun ew sebiyun. Ewladekî fasiq e weya ebd e weya sebî ye, tehemil bike şadeya bavê xwe. Feedda ew ê şadeyê bi cî bîne we we kamilun. Fasiq bîye bîye adil, ebd bîye bîye hur, sebî bîye bîye balix, qubilet şadetuhu, şadeya wî qebûl dibe. Ve tekfî şehadetu îsneynî ala şahîdeyn. Şadeya du meriva di ser du şada qebûl dibe. Mesela örnekê wî, Kema lew şehîde ala muqirrîne, wekî ku şadeyî bide li ser hingî ku îqrar dikin. Ew muqirrîne ya muqirreynî? Miqîrreynî. Şadeyî bide li ser dihewê ku îqrar dikin ku ewa awa şadeyîkî me heye, ew cira min li ser şadeya wan şadeyî bidin dibe. Ve fî qewlî yuşteratu lî kullî reculîn ew îmraetanî îsneyn. Ev ya ku du heb bin ji du heba re dibe. Ev ya îca di qewlekî de ku tê ji her yekî re gere ya mêr û du pîrek bin ya du mêr bin. Çima? Lienne şehadetehuma ala wahidin qaimetun meqame şehadetihi. Şadeya duduya li ser şadeya yekî qaim der meqama şadeya wî merivî ye. Ê wisa be, fela tequmu meqame şehadete xeyrî. Ê duduya ji yekî re bin, gere ji ê nêka re jî dudu hebe. Yanî dudu bi tenê ji duduya re şadeya wan qebûl nabe. Ve şertu qebûliha ey qebûlî şehadetil fer'î teazzurun ew teassurun azlî, eslî, ya îmkansiz be ya zehmet be. Örnekî, Teazzur bi mewtîn, teassur bi ama ew meredîn yeşiqu bîhî zehmet e bi wê meredê hudûruhu hudûra esrê. Weya ew ğeybetun li mesafeti edwa ya ğeybetekî efendî ji mesafa ku sibê derkeve êvarê bi şev nagê malê. Weqîle mesaf ew hudûru ğeybetîn li mesafeti edwa weqîle qesrî. Mesafa qesrî. Divê fîl ewelî tewessu'un. Bi hezfî lafzetî fewqe. Tamam mi? Çawa? Te got ew gotî ew xeybetîn lî mesafetî edwa gerek gota fewqe mesafetî edwa. Oldu? Ha, ne wisa? Ha. Welew zekera qeble mesafetîn, di berî mesafetîn de fewqe zikir kiribûna, we qale gotibiye weqîle lî mesafetî qesrîn kane muwafiqen lîma fi rawdetî we eslîha wel muherrerî. Di gavê dibû muwafiq ji bo mayê ku di rawdê û eslê rawdê û di muherrerê de dibû muwafiq û fewqe pêşayî van. We en yusemmîl usûle, ku bêje gere bije bavê min ê filan kes. Semmel usûle. Çima? Lî tu'refe edaletuhum, ji bo ku bê famkirinê ku ewana adil in na. We la yeşterîtu en yuzekkiyehumul fer'u, ne şert e ku wan aba ya wan meriv va bi fer tezkîya wan bike, efend bavê min ewa şadeyî de ye, edî şadeya bavê xwe qebûl dikim, bavê min şadeyî re diseleh e. Fe în zekkuhum qeble zalike di berî şadeyê de, qeble zalike minhum, fe în zekkuhum qubile zalike minhum, tê qebûlkirinê ji wan. Ve îşteretehu ba'duhum qebûlkirinê tetîmeten li şehadetihim ji bo temambûna şadeya wan tezkîya wan qebûl dibe ye. Welew şehidû ela şehadetî adleynî geleka şadeyî da li ser şadeya du hebê adil ew udûlî. Fî fikrihim filan kurê filan keç filan qebîlê filan eşîrê ji filan gundî. Na were. Welem yusemmûn ame navê wan negotin lem yecib. Ey în lem yekfî kafî neke ne cayîz e. Gere navê wan jî pêş. Çawa yani? Çima? Bine welew şehîdû ela şehadet lema du hebê adil e wan gotine ya çend hebê adil e wan gotine. Navê wan nabê filan kes û filan kes. Bine welew şehîdû çend heba ela şehadetî adleyn ya şehîdû ela şehadetî udûlî. Şadeya udûla bî zikrihim bi zikra udûla welem yusemmû adil filan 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 nabêje. Lem yecûz ne caiz e. Çima? E lem yekfî. Çima? Liennel qadiye qed ya'rifu cerhahum. Ewanê ku navê wan nebêje belkî ku navê wan bêje qadî bizanibe ku ewana şadeyê re nabe. Lew semmuhum eger navê wan bêje. Ve liennehu yefsidu babil cerhi alel xesm. Wê gavê ku nav nebêje babê cerha li ser xesmê ew bab tê qapatmişkirinê. Belkî. Ê ku di aleyhê wan de wê bibe şadeyî ku navê wan bibêje bêje ha qardeşim filan kes min diye ku araqê xwariye. Ê wexta ku bêje min diye araqê xwariye şadeyiya li ser devê şadeyî qebûl. Me. Bes ez û. Bes e. Bes ez sabaqûna xeyrî kesîra êvarê te dersa keşafê binêrî seyda. Li kê derê ye? Kişne kê derê?